Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, Silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû di bernameyê me meha Remezana pîroz de bo rojekî nû. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku rojiyê we, limêjê we, taetê we hemika qebûl bike înşeallah. Û Xwedê Teala we ji vê Remezana hay pîroz xider nexê îlla ku gunhê we û gunhê me û hemi kesên ku li me guhdar dikin hemi hatibine efûkirin înşeallah. Em diaxivin li ser wan bingeh û qewaidê ku alîkariyê bi me re dikin ku roja me sibe rojekî xweş bê. Ew roja ku em tev hewl didin ku gerek rojekî ciwan bê, rojekî bê kul û bê derd bê. Û me hin bingeh anîne ziman ku alîkariyê bi me re dikin ku em çawa roja xwe sibe xweş bikin. Ew bingehê ku dihêlin ku em wan îmkanat, wan quduratê ku Xwedê Teala daye me ku em wana bi kar bênin. Em gelek kes ji me em jiyana xwe dikin bi dehên sala bêyî ku em îstîxlala wan îmkanatê ku Xwedê Teala hîbeytî me kirine. Eger em bi nefsa xwe re însan ne rastgo bin, em rûniştinekê wilo bêyî ku kes ser me kontrol bike em û nefsa xwe em bi hev re rûnin û em jê sual bikin ka gelo ev emrê ku derbas bû hemin min îstîxlala wan îmkanat û wan qudurat û wan taqatê ku Xwedê Teala gelo daye min min îstîxlal kiriye nabêjim bi rengê herî baş ez dikarim ji we re bêjim bi heddê edna Ez zan dikim ku em bi nefsa xwe re însan ne rast bin, em ê bi me re ê xuyakirin ku ev qa sal derbas bûne û hê ew îmkanat û ew taqat û ew quduratê ku Xwedê Teala dane me me îstîxlal nekirine, netîca ku behwerî nîne. Meyze bikin û ev careke dî jî di vê bernameyê de anî ziman, min behsa Thomas Edison kir. Thomas Edison ê ku ev kehreba hana, ev nîmeta hay herî mezin ji me re îxtîra kiriye. Dunya û alem berî Edison bi şiklekî bû û piştî Edison bi şiklekî dî bû. Dunya berî Edison di reşayiyê de bû, di tariyê de bû û alem piştî Edison di ronahiyê de ye. Edison eger em li tarîxa wî vegerin, mamostî wî medresê jê re got ku mirovekî xebî ye. Ji dayika wî jî xwest ku ji medresê wî na derxê. Edison ne ji wan kesê ku bêbehwerî bû. Behweriya wî hebû, bo wê yekê îstîslam nekir û xwe qişqerem neket û xwe neberda erdê. Ku xwe wilo kiriba dibê ku îro navê Edison nehatiba naskirin, di eger di çîrokna re jî derbas bûba ku yek ji wan kesên ku erebokê be'cana dehf dida. Lê ji ber ku ji wan kesên ku xudanê behweriyê bû, piştî hezarê tecarubên ku feşel aniye, îro ev nîmeta hay herî mezin bo me çêkir. Ev nîmeta hay herî mezin ku kehrebe ye, heta ku Edison ji me re çêkir, îxtîra kir, Edison ji feşelekê derbas bûye feşelekê. Lê ew feşelên ku derbas bûye de ti carî wîna nehiştine ku bêbehwerî bike. Ji ber vê yekê. Gelek dostê me, hevalê me bi dest karekî dikin, bi dest meşrûekî dikin, bi dest dikanekê dikin, bi dest tîcaretekê dikin. Cara ewil difeşilin, bi ser nakevin. Cara duwa jî divê ku bikin bi ser nakevin, ji qerem dikevin. Xelas, ez nema bi kêrî tîcaretê têm, ez mirovekî faşil im, ez neê ez neê tîcaretê me. Cih de ji qerem dikevin û berê xwe didine wezîfekê yan berê xwe didine tiştekî normal yan jî heta di ne mesela tîcaretê de di gelek mesela de di mesela xwendinê de tu dibînî carekê ku feşel anî cara duwa feşel anî dibê aha ez kêrî xwendinê nayêm ez ji xwendinê betal dibim. Ev gotinekî ne rast e gelî bira. Ji ber vê yekê axiftina me her tim li ser wan bingehê ku alîkar bin bi me re ku roja sibe rojekî xweş bê û heta ku sibe rojekî xweş bê Xalên ku me anîne ziman, bingehê ku bi rojên çû de me anî ziman, bingehekî dî ye jî îro tevlî wan bingehê ku çû bike, bê guman wê roja tê sibe xweş bê. Bingeha me îro behwerî. Ez ne behsa behweriyê dikim, ew behweriya bi Xwedê. Ji ber ku behweriya bi Xwedê tiştekî musellem e ez ji we re dibêjim. Pêwîst nake ez bênme ziman. Ji ber ku her tişt di vî kewnî de divê bi behweriya bi Xwedê bê. Xelasbûna me roja qiyametê di riya behweriya me bi Xwedê de ye. Xelasbûna me heta di vê heyatê de jî di riya behweriya bi Xwedê de ye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wemen a'rada an zikrî fe inne lehu me'îşeten danka. Behweriya bi Xwedê tiştekî herî girîng e, esasê yekem e di jiyana me de. Lê ji bo xatirê ku sibe roja te xweş bibe, ji bo xatirê ku tu karibê guhertinekê bixê jiyana xwe de, ez behsa behwerîkê dî dikim. Ez behsa behweriya te bi nefsa te dikim. Ez behsa behweriya te bi şexsiyeta te dikim. Ew behwerîkî gelekî girîng e ji ber ku behweriya bi Xwedê Delîlê herî mezin e ku tu bi nefsa xwe jî wasiq bê. Ji ber ku tu wasiq bê bi nefsa xwe ku tu bi Xwedê karê pişiya vê dinyayê tevî bisekinî. Tu behweriya te bi nefsa te hebê ku tu bi Xwedê ti carî tu nayê şikandin. Behweriya te bi nefsa te ewa ku ji behweriya te bi Xwedayê te tê, ewin dihêlê ku roja te sibe rojekî xweş bê. Ez ne behsa behweriyê dikim bi rengê ku hûn fêm bikin ku xurûr, ku mirov xurûr bi nefsa wî re çêbibê yan qurrebûn pê re çêbibê. Ez ne behsa wê dikim. Ji ber ku qurrebûn yan jî xurûr di bingehê xwe hene. Bingehê yekem ku însan bi rengê ezametê li xwe mêze bike. Însan li xwe mêze bike ku li ser her kesî ye. Însan li xelkê meyze bike ku ne ne pêwîstiya wa bi îhtîram û rêzgirtinê nîne, ew tenê ye ê ku rêzgirtin jê re bê kirin. Ev bingehê yekem bû. Bingehê duwem ku însan xeyal jê re çêdibe ku ew tenê mirovekî rastgo ye û ew ti carî şaş nabe. Ez ne behsa vê meselê dikim. Ez ne behsa qurrebûna nefs dikim. Ez ne behsa xurûra nefs dikim. Ez behsa Sîqeta bi nefsê dikim. Ez behs dikim behsa ku tu ji nefsa xwe de behwer bê ku tu karê guhertinekê bikî. Tu bi nefsa xwe behwer bê ku tu karê vî îşê ha bikî. Tu bi nefsa xwe behwer bê ku tu karê vê xwendina ha bikî. Berê te li xwendina textoriyê ye, tu bi nefsa xwe behwer bê ku tu karê textoriyê xilas kî. Tu bi nefsa xwe behwer bê ku tu karê hendesê xilas kî. Tu bi nefsa xwe behwer bê ku tu karê bibê siyasetmedarekî gelekî rast. Ti bi nefsa xwe behwer bê ku dikare bibê alimekî û îmamekî ku ti riya rastiyê ji xelkê şanî wan bikê. Ti bi nefsa xwe behwer bê ku dikare bibê bavekî rast ji van zarokan re. Ti bi nefsa xwe behwer bê ku dikare bibê mêrekî gelekî qenc ji vê jina ha re. Ti bi nefsa xwe re behwer bibê ku tu bibê jinekî gelekî baş ji vî zilamê ha re. Ti bi nefsa xwe behwer bibê ku tu bibê dayikekî gelekî rast, dayikeke ku kes weke wêna nîne ji van zarokê ha re. Ji ber ku behweriya bi nefsa te ewa ku dihêlê ku ewqa bingehê ku berî niha me behs kirin alîkariyê bi ter dikin ku siba wê rojekî xweş bê. Di çîroka de behsa helbestvanekî misilman dikin li Hindê. Navê wî xwe jî Înayetullah. Dibê helbestvan Înayetullah berê xwe daye cem şêxekî sofî ye, jê re gotiye ka min bigihêne Xwedê. Ez hatime li cem te ka min bigihêne Xwedê. Dibê ê şêx jê re gotiye tu behwermend î? Dibê ê helbestvan gotiye behwermend im, ji xwe ez behwermend im. Ez mirovekî behweriya min bi Xwedê ye. Got na, ez ne behs dikim ka tu behwermend î bi Xwedê yan na ji weste bigihênimê. Ez sual dikim tu behwerî bi nefsa xwe? Got wellahî kesî ev sual ji min nekiriye. Got demek dermanê te yekem here fêr bibe bersiva vê sualê ka tu bi nefsa xwe behwermend î yan na. Ji ber vê yekê metelokekî sînîya heye û ezan dikim di bernameyê me vê meha Remezana pîroz de min gelkî metelokê sînîya ji we re gotin ez tarîxa we dixwênim tiştine gelekî xweş û ciwan em di dîroka we de dibînin û evna hûn ji min re nekine kêmasî û nû tu şêxî tu behsa dîrokên miletên başqe dikî na Pêxember eleyhi selatu weselam ji me re bîngehek daye diyarkirin, ji me re dibêjê, El-hikmetu dalletul mu'min, eynema wecedeha fehuwe ewla biha. Dibê hikmet, ew tiştê ku ji mirov re lazim e, ew tiştê ku jiyana mirov tekmîle dike, ew tiştê ku pêwîstiya însan pê ve heye, çi hikmet bê, çi kar bê, çi qîmetek bê, wextê ku mirovê mu'min li misilman li ku derê bibînê wê rajiyê de, Bê ku lê meyze bike ka kê kiriye yan kê gotiye. Gotina bi qîmet, gotina bi ciwan, mirovê misilman wê rajê wê gotinê deynê ser aniya xwe, bêyî ku lê guhdar bike ka kê gotiye. Û meyze kir di axiftinê xwe de min behsa Gandî kir ji ber ku gotinekî gelekî xweş got, min behsa metelokên Sîniya dikim ji ber ku gotine gelekî bi qîmet gotin, min behsa tecrûba Thomas Edison kir ji ber ku tecrûbekî beşerî ye însan jê fayde dike, min behsa berî du roja min behsa Qiseta Abraham Lincoln kir serokê Emrîka me kir ji ber ku mirov îstîfade jê dike. El hîkmetu daletul mu'min eynema wecedeha fehuwe ewla biha. Ji ber vê yekê metelokekî sînî ye heye dibêjê ti karê tu rast dibêjî. Ti nikarê tu dîsa rast dibêjî. Ev wek salfeyek got bê seyda ya te jî rast e û ya te jî rast e. Ti karê tu rast dibêjî. Û tu nikarî tu dîsa jî rast dibêjî. Tu dikarî ji ber ku tu wasiqî di nefsa xwe de, tu bi nefsa xwe behwermend î, tu rast dibêjî ji ber ku tu bi nefsa xwe behwermend î. Tu nikarî tu dîsa jî rast dibêjî ji ber ku tu bi nefsa xwe ne behwermend î. Tu bi nefsa xwe ne wasiqî ku dikarî vî karî bikî ji xwe tu rast dibêjî ji ber ku tu nikarî wî karî bikî. Tu fecih de tu ji qerem dikevî. Lê wextê ku tu dibê ez karim vî karî bikim, tu bi nefsa xwe wasiq bî, tu wî karî bikî. Meyze bikin di dîrokê de jî Îmamekî me heye, alimek heye, yanî kîtabekî wî gelekî mezin heye. Îmameke navî wî ne Îbnû Sîde. Îbnû Sîde, hûn tarîxa vekin li Google bixin Îbnû Sîde. Kor e, kurê korekî ye. Yanî hafiz e û bavî wî jî hafiz bû. Wîrasî. Însanek bû îstîslam nekir ji qerem neket. Nego wellahî bavê min jî kor bû û ez jî va mirovekî kor im, ma mirovê wê kor wê çi jê derkeve. Încex rûnê feqîro hêviya mirinê bê. Nebûy rengî. Teamul kir bi nefsa xwe behwermend bû. Wek ku sînî dibêjin ti karê tu rast dibêjî. Bi nefsa xwe behwermend bû ji ber wê yekê ev îmamê hana eger ez karibim wî ji we re terîf bikim di zemenê ku ew tê de bû ne îro di zemenê ku ew tê de bû ez karim ji we re bêjim Google. Google. Eyn Google. Îbn Sîde li tarîxa wî vegerin herin li Google bixin hûn ê meyze kin ku Google e. Kîtabekî wî heye navê kîtabê wî jî El Muxassas fî Fiqh el Luxe el Erebîye. Di kitêba xwe de kitêbekî ecêb e. Google e, xerîb e subhanallah. Behsa tişta dike. Behsa heywanekî dike yan behsa gulekê bike yan jî behsa însanekî bike, behsa ey tiştî bike. Mesela wekî nimûne behsa devehê bike. Wê bêje deveh bi emrê xwe wilqas navê wê wilo ye û emrê xwe wilqas navê xwe wilo ye. Eger siwarek lê hebe navê xwe wilo ye û eger bê siwar bê navê xwe wilo ye. Eger hamîle bê, mê bê, hamîle bê navê xwe wilo ye. Eger nizanim çawa bê wê wilo bê. Û eger bi vî rengî bû helbestvan wilo jê re gotiye. Û eger emrê xwe wilqas bê şairekî wilo gotiye. Û eger bi vî rengî bê ehkamê wê fiqhê bi vî rengî ne. Û eger bi vî rengî bê ehkamê wê şerîetê bi vî rengî ne. Ev mulexesê hana di cemî'ê wan maddê ku bi kar tênê. Behsa deveha bike, behsa heywana bike, behsa gula bike. Meqseda min ji vê nimûnê gelê birayên misilman ino mirovekî li gorî mûte em dibêjin ev mirovekî seqet e. Di urfê mûte de dibê em însan em li xwe meyze dikin, em dibê em însan ne selîm in. Tev li go ew eyb dibê ku gelek cara di çavê mûte de eyb e. Lê ew di urfê Xwedê Teala de qîmetekî gelekî mezin e. Xwedê Teala wextê ku ew nîmeta çav ji ebd ne xwe distênê tişt ne dî didê wan e. Ev Îbn Sîde yek ji wan kesa bû. Xwedê Teala nîmeta dîtinê jê ew jê stand jê mehrûm kir lê tiştekî dî dayê de ku bû gogil. Alimekî dî îmamekî gelekî merûf e. Jê re tê gotin Îmamê Serxesî. Bi navê xwe jî merûf e Şemsul Eîmmet Serxesî. Li Ozbekistanê fitwek derxist. Netîca fitwa xwe hakim ew xiste hepsê de. Fitwa wî jî ew bû ê hakim zewac kir li gel ebda xwe berî ku idda wê na xilas bibê Zewac kir gel wêne. Îmamê Serxesî got ev zewaca hana batil e, çawa te zewac kiriye li gel wêne berî ku îdda wêne xilas bibê. Ê hakim aciz bû. Emrê girtina wî kir ew xiste hepsê de 15 sala xiste hepsê de binê bîrekê de. Îmamê Serxesî ne ji wan kesa bû ku ewê goş qerem ket, got xelas. Inna lillah we inna ileyhi raciun û va mesîrê me li vê de ye 15 sal hebs û em încex em ê hêviya ka 15 sal hebs ka kî sax e kî miriye û em ê rûnin. Meztirîn mewsûe di fiqhê henefî de ji ber ku Îmamê Serxesî îmamekî mezin e di fiqhê henefî de. Meztirîn mewsûe di fiqhê henefî de Îmamê Serxesî elifandiye rîwaye dikiriye wextê ku di bîrê de bû. Feqhê wîna dihatin devê bîrê û devê bîrê de ew me'lûmatê xwe hemî rîwayet kirine. Navê kitêba wîna El-Mebsût fil-Fiqhil Henefî 15 mucelled in. 15 mucelled di fiqhê Henefî de Îmamê Serxesî rîwayet kiriye di bîrê de. Pêxember aleyhisselatu wesselam dixwest ew mesela ku mirov bi xwe bawermend bê dixiste dilê eshabê xwe de. Ji wan re digot, digot Îza de'ewtumullah fes'elûhu'l firdewsel e'la. Eger we dua kir bi nefsa xwe wasiq bin. Ne got hemû ya Rebî me bixe cinetê de. Na na. Merhela mekaneta herî mezin di cinetê de jî dua bikin. Is'elûhu'l firdewsel e'la. Daxwaza firdewsê bikin. Ne got hema hûn tenê daxwaza cinetê bikin. Sehabiyên Pêxember eleyhi selatu weselam wextê ku hicret kirine ji Mekka Mukerrem hatine Medîna Munewwer ne ji wan kesa bûn ewê ku ji qerem ketin. Weke gelek ji me ku em ji welatê xwe derketine em penaber bûne û em hatine van welata û em ji qerem ketine em nema zanin ku em çi bikin û em dê ma ma hê jiyan emir tê de maye ku em tiştekî bikin. Ji ber vê yekê sibe nexweş e. Ji ber ku em bi nefsa xwe ne wasiq in. Ji ber ku em bi behweriya me bi nefsa me nayê em dibê em nikarin bikin. Ma di vî emrê de em ê çi bikin? Abdurrahman ibn Ewf, sehabîkî Pêxember eleyhi selatu weselam, te dît hûn dizanin wextê ku eshabê Pêxember eleyhi selatu weselam hicret kirine hatine Medîna Munewwer, yekem kar Pêxember eleyhi selatu weselam kiriye ku biratî dirist kiriye nabeyna muhacirîn û ensara. Muhacirîn ew eshabên Pêxember ê ku ji ehlê Mekkehê ne ku hicret kirine hatine Medîna Munewwer. Ensar eshabê Pêxember in eleyhi selatu weselam ê xudanê cih in xelkê Medîna Munewwer in. Yekem kar Pêxember eleyhi selatu weselam kir di Medîna Munewwer de ku biratî dirist kiriye nabeyna muhacirîna û ensara de. Abdurrahman ibn Ewf biratiya wî na hat bi sehabîkî re navê xwe na navê xwe Se'd ibn Rebî. Se'd ibn Rebî bakiriye Abdurrahman gotiye tu birayê min î, nîvê malê ji te re, nîvê xênî ji te re, dijnê min jî yek diberdim ji te re û malê min, milkê min, mewdanê min jî ez ê bi nîvî kim bo te. Abdurrahman ibn Ewf jê re gotiye Xwedî xêra te binivîsênê, berê min bide sûkê. Mirovekî bi nefsa xwe wasiq bû, ji nefsa xwe behwermend bû, îktîfa nekir weke me gelek cara ku em li copsentera dirûnin û em dibê jiyana me yê dawî ev e û heyata me yê dawî ev e û xelas ma di vî emrê de em nema karin tiştekî dî bikin, ku berê min bide sûkê. Berê wî na daye sûkê di wir de ticaret kiriye heta ku Abdurrahman ibn Ewf tê naskirin di tarîxa Pêxember de eleyhî selatu weselam, di sîreta eshabên Pêxember de ku meztirîn tacir bû, yanî eger ew ew defterên ew ew mewsûatên ku îro navê zengîla tê tê nivîsandin kî reqem yek e kî reqem do ye kî reqem sê ye eger bê gotin di zemenê Pêxember de eleyhî selatu weselam Abdurrahman ibn Ewf Yek ji wan kesê herî yekem e yan jî di lîsta pênca de ye ê ku herî zengîl bûn. Ji ber vê yekê ji bo xatirê ku tu karibê sibe guhertinekê bixiyê jiyana xwe de û ji bo xatirê ku sibe rojekî xweş bê divê destpêkê de tu di nefsa xwe de behwermend bê. Heta ku behweriya te bi nefsa te çênebê, heta ku behweriya te bi îmkanatê te çênebin, heta ku behweriya te bi qudurat û taqat û melekatê te çênebin, tu nikarî guhertinê bikî. Ji ber ku destpêkê de tê xwe ji qerem bixê erdê, tu nikarî. Ji ber ku tu dibêjê li xwe ez nikarim. Wextê ku tu dibêjê ez nikarim, çawa tê dest pê bike ku tu karekî bikî? Tê çawa guhertinekê bixê jiyana xwe de? Ji ber vê yekê Karê herî yekem got bikê divê tu guhertinekê bixê jiyana xwe de. Ew heta got guhertinê bixê jiyana xwe de divê got wan bingeha bi kar bênê. Ew bingehên ku berî niha jî me ayîne ziman, zaîdî bingehê ku îro em dibêjin got bi nefsa xwe jî behwermend bê. Nabilyon jê hatiye pirsiyarkirin qaidekî eskerî ye û bû serokê Ferensa. Jê hatiye sualkirin te çi kir heta got te ev guhertin te xiste vî cêşê ha de. Dibê min behwerî bi wa re çêkiriye. Dibê ma te çawa behwerî bi wa çêkiriye? Dibê min şerê sê tişta kiriye bi sê tişta. Ew ê ku ji min re got ez nikarim, dibê min jê re got hewl bide. Qultu limen la aqdir hawil. Ew kesê ku dibêjî ez nikarim, ku min jê re gotiye hewl bide. Ew ê ku ji min re gotiye ez nizanim, ku min jê re gotiye xwe fêr ke. Ew ê ku ji min re dibêjê mustehîl e, ku min jê re gotiye biceribêne. Ew ê ku dibêjê ez nikarim, min jê re gotiye hewl bide, muhawelê bike, ne hema ez nikarim, here hewldanê bike. Û ew ê ku dibêjê ez nizanim, min jê re gotiye her xwe fêr bike. Û ew ê ku dibêjê mustehîl e, min jê re gotiye biceribêne. Ku te ceriband, bi vî rengî gihiştine merhelekê ku întisaratê we yê eskerî hebûn. Ew întisaratê hene di çavê min de, di çavê te de, bi çavê xelkê de bi rengekî rast bû, bi nerast bû, ew mîzanekî dî ye. Lê di mîzanê eskerî de bi ser ketin. Netîca ku ew behweriya hana bi cêşê xwe re çêkir. Di çîroka de jî û di sehafê de nizanim tê gotin, ez ne gelkî jê piştrast im ka rast e yan na, lê tê gotin yek karê menekê jê fêm bike û didê diyarkirin ku mirov tefkîrekê jê bistêne. Dibê Serokê Emrîka ê berî niha Bill Clinton û pîreka xwe ya ku yanî bûbû wezîra dervê Emrîka û gihişte merhelekê ku çend cara jî xwe terşîh kir bo serokatiya Emrîka Hillary Clinton. Dibê Bill Clinton û Hillary Çûne miheteke banzînê ku seyara xwe dagirin. Dibê amilê ku li ber banzînê sekinî bû, mihetê sekinî bû, xortek bû, hevalê Hillary bû di wextê cam'a de. Û di wextê cam'a de jî Hillary xwestibû. Lê hinganê wek ku dibêjî em bêjin nasîb nebû. Lê piştî ku seyara xwe siwar bûne qederkî meşiyane dibê Bill Clinton jê re gotiye eger Te evna zewac kiriba li gel wî na, îro tê jina amilê gaziyê ba, tê jina amilê mehetê ba. Dibê Hillary li cewaba wî daye, Na. Eger ez pê re zewicî ba, minî ew kiriba îro serokê Emrîka. Ev didê diyarkirin wekî nimûne, nizanim ka çi qederî rast e yan na, bes hikmetek e, yek karê menekê jê derxê, yek karê menekê jê fêm bike ku çawa Behweriya te bi nefsa te wê te bigihînê gelek tiştên ku tu dixwazê bikî. Mixabin, netîce ku em ditirsin ku yanî zeîfbûna şexsiyeta me heye ku xelk hemil me meyze dikin, xelk hemi muraqeba me dikin yan jî ji tirsa ku em em di belkî em tiştekî me bikin ne normal, ne li gorî civakê ye, em her tim paşmayî dimênin. Bere sîqeta te bi nefsa te were. Pêxember eleyhî selatû weselam Wextê ku di şerê Uhudê de şikestin û xemgîn man, Xwedê Teala ew behweriya bi nefsa wan ji wan re da diyarkirin. Ayeta Qur'ana pîroz jê re got, Î yemseskum qerhun feqed messel qewme qerhun mithluh. Eger hûn têşin, hûn birîndar dibin, bizanibin ku ew jî birîndar bûne. Eger şehîdê we çêbûna, bizanibin ku kuştiyê wa jî çêbûna. Ev emelîkî pêx Xwedê Teala dixwest ku behweriyê pêxember û sehabî wî re çêbike. Ji ber vê yekê bi nefsa xwe behwermend bin. Piştî ku win têkiliyê bikin, pişta xwe win bidine bal dîwarekî gelekî qewîn ku Xwedê ye, ew Xwedayê ku Samed e, ku terîfa Samed de jî wek ku Îbnû Ebbas, kuramê Pêxember eleyhî selatû weselam rîwayet dike dibê ewê ku xelk pişta xwe diyê de ji bo xatirê ku hewaicê xwe, tiştê xwe qezenc bikin, piştî ku we behweriya xwe bi Xwedê Teala we xwe pişta xwe da Xwedê Teala, hinganê bi nefsa xwe behwermend bin û nê karibin guhertinekê bixine sibe de û sibe wê rojekî xweş bê û heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê min î şêx maşûq Ey şêxê min î şêx maşûq.